Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna neteweya demokratîk bisekinin. Neteweya demokratîk neteweya herî zêde nêzî wekhevî û azadiyê ye. Li gorî vê pênaseyê ji bo cîvakên lêgerîna wan a azadî û wekheviyê heye, ev têgihîştina netewe ya herî di cîh de ye. Modernîteya kapîtalîst û sosyolojiya ji wê îlhama xwe digire, li ser kategoriya neteweya demokratîk nasekinin. Ev jî ji şêweyê avabûn û hegemoniya wê ya îdeolojîk e. Neteweya demokratîk bi tenê qîma xwe bi hevpariya zîhniyet û çandê nayne. Bi tevayî endamên xwe li saziyên xweser ên demokratîk digîne hev û bi rê ve dibe. Xisleta wê ya diyarker ev e. Şêwazê rêveberiya demokratîk û xweser ji bo netewebûna demokratîk şertê pêşî ye. Bi vî aliyê xwe alternatîfa netewdewletê ye. Li şûna rêveberiya dewletê, rêveberiya demokratîk derfetekî mezin ê azadî û wekheviyê ye. Modernîteya alternatîf a neteweya demokratîk modernîteya demokratîk e. Ekonomiya ji yekdestdariyê rizgarbûyî, ekolojiya bi hawîrdorê re lihevkirî, teknolojiya dostê xweza û mirovî, bingehê sazîbûna modernîteya demokratîk e. Ango bingehê sazîbûna neteweya demokratîk e. Ji bo civakên neteweyî weke şertên pêşî diyardeya welatek û bazareke hevpar destnîşan dikin lê ev weke hêmanên madî nabe ku weke xisletên diyarker ên netewe bêne hesibandin. Welat ji bo jiyana ferd û netewe bi tenê navgînek e, naxwe îdeal nîne. Netew-dewlet li pey pêkanîna civakeke homojen e. Lê neteweya demokratîk bi giranî ji kolektîvîteyên cuda pêk tê. Ji ber ku cudatiyên dewlemendî dibîne û qebûl dike. Hebûna qebîle û eşîran jî ji bo neteweya demokratîk dewlemendiyek e. Neteweya demokratîk cûreyekî nû yê neteweyê ye. Şêweyê wê yê bingehîn ê polîtîk konfederalîzma demokratîk e. Etnîsîteyê heta bi dîn, heta bi komên bajar, xwecihî, herêmî û neteweyî her cûre heyînên çandî xwe tê de bi rengê pêkhatinên siyasî yên xweser ên demokratîk ava dikin. Bi gotineke rasttir, li dijî cinawiriya netew-dewletê ji pêkhatinên pir nasname, pir çandî û pir siyasî ava dibe. Rêber Apo, di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya neteweya demokratîk de, Di beşa têgîn û teoriyê de neteweya demokratîk wisa pênase dike. Neteweya demokratîk rêveberiya xwe pîroz nake. Rêveberî weke diyardeyeke sade di xizmeta jiyana rojane de ye. Wexta ku pêdiviyên wê bi cih bêne anîn, her kes weke karmendekî dikare bibe rêveber. Rêvebertî bi nirx e, lê pîroz nîne. Serê feraseta nasnameya neteweyî vekirî ye. Mîna mumîntî û endamtiyeke dîn a sergirtî nîne. Mirov ji neteweyekê be ev ne cihê wazî ye ne jî qusûr û kêmaniyek e. Mirov dikare ji yekê zêdetir bibe endamê neteweyan. Ya rastî dikare gelek netewetiyên cuda bikevin nava hev û mirov van bi hev re bijî. Eger neteweya demokratîk bi neteweya hiqûqî re li hev bike, bi hêsanî dikarin bi hev re bin. Tevî ku welat, al û ziman hêja ne jî lê ne pîroz in. Welat, ziman û alên hevpar dikarin di nava hev de li şûna dijberiyê li ser bingehê dostaniyê bi hev re bin, ev hem pêkan e hem jî li gor jiyana cîvaka dîrokî ye. Diyardeya neteweya demokratîk bi van xisletên xwe hemûyan weke alternatîfa bihêz a netewdewleta ku destikê harkirina şer ê modernîteya kapîtalîst e di dîrokê de ji nû ve cihê xwe digire. Modela neteweya demokratîk weke modeleke çareserker têkiliyên civakî yên netew-dewletparêztiyê parçe parçe kirine ji nû ve demokratîze dike, li hev tîne, aştiyane û bêhnfireh dike. Kengî neteweya dewletê ber bi neteweya demokratîk ve biberide, ev yekê bi xwe re destkeftiyên gelekî mezin bîne. Modela neteweya demokratîk beriya her tiştî têgihîştinên civakî yên bi şîdetê barkirî bi serwextbûneke rast a civakî nerm, mirovane, milahîm dike, ango mirovî biaqil û hestiyar dike, wî dike mirovê xwedî empatî û xweşbîn. Bêguman têkiliyên mêtînkariyê yên şîdet dawerivîne navê bi tevayî ji holê raneke jî dikare têra xwe kêm bike bi pêkanîna derfet û îmkanên ji bo civakeke azadtir û wekevtir vê bi cih tîne. Bi tenê ji bo nava xwe xweşbînî û aştiyê pêk nayne, di heman demê de li dijî neteweyên din ên li derve, nêzîkatiyên bi zordestî û mêtinkeriyê barkirî derbas dike. Berjewendiyên hevpar vediguherîne sînerjiyê û bi vî awayî vê mîsyona xwe pêk tîne. Kengî saziyên neteweyî û navneteweyî li gorî têgihîştina bingehîn a sazîbûn û zîhniyeta neteweya demokratîk ji nû ve hatin avakirin, wê baş were fêmkirin ku modernîteyeke nû ango modernîteya demokratîk ne bi tenê teorîk, bi encamên pêkanînê jî bi qasî ronesansekê ye. Alternatîfa modernîteya kapîtalîst, modernîteya demokratîk û neteweya demokratîk a di bingehê wê de ye. Civaka ekonomîk, ekolojîk û aştiyane ye ku di hundir û derveyî neteweya demokratîk de deribandiye. Di roja me îro de li şûna netewdewletê bi xwe yan nava wê vala yan jî hatiye valakirin, yekîtiyên wê yên herêmî û global û nexasim jî neteweyên yekbûyî divê neteweyên demokratîk ên nû yên bi performansa bilind a xisletên xwe yên pirsgirêkan çareser dikin bên avakirin. Divê ev yek bi tenê weke neteweya demokratîk a şûna netewdewleta taybet bigire û wê vediguherîne neyê dîtin. Ji bo rizgarbûna ji krîza kapîtala fînansê, ev rêya herî rast a polîtîk û exlaqî ye ku modelên herêmî û global di nava hev de pêş de dibe. Avakirina neteweya demokratîk a xwe dispêre pirnasnameyên neteweyî li beramberî xetimîna netewdewletê çareseriyeke îdeal e. Dikare ji bo tevahiya pirsgirêkên neteweyî û hindikayiyên Rojhilata Navîn bibe modeleke çareseriyê. Eger mirov neteweyên cîran bikîşîne nava vê modelê, şensê guhertina çarenûsa Rojhilata Navîn û pêkanîna alternatîfê ya modernîteya demokratîk jî wê bi hêz bibe. Dîrokê Kurd û Kurdistanê gihandine statuyeke welê, gelê Kurd ê ji bo azadî, wekhevî û demokratîkbûna xwe têdikoşe, neçarî yekîtiyeke çarenûsî bi gelên herêmê yên dîsa ji bo azadî, wekhevî û demokratîkbûna xwe têdikoşin dike. Em vê hefteyê li ser têgîna neteweya demokratîk sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.